Jûvna. Bi stranên filklorî hat naskirin û bi zindîkirina wan mîna strana Edlayê filklor her vejîn kir. Peyva wî ya ku biçûkan beriya mezinan ezber kir de em hernê bavê min. Îro hunermend Şefîq Bavê Re'ed mêvanê radyoya Von FM e. Tu bi xêr hatî mamoste. Nav xêrê de bê sax bi Rebbî Xwedê ji te razî be. Destpêk peyva em hernê bavê min. Ji te hat xwestin tu bêjî yan wilo bi ter derket? Walla ji min hat xwestin ez bêjim. Ê ku ev klîp ji mir çêkirin bi de'mik temam li ser sekinîn. 22 salan xidmeta koma botan kir. Bi xwe ve bi cîhazê xwe ve bi stranê xwe ve mesrehiya ve hevalê min ana giş li derve ne. Wê rojê yek mir şexirî xortkî gelekî qenc navîna Evdilhekîm Sefqan. Helbesta çêdike û xurt û jêhatî got ez destê te maçî dikim got tu li dibêje ez çelmisim ha got na tu dewsa bavê me yê û te xidmet gelek kirî îca ser vê yekê sekinî got em ê vê klîbê ji ser çêkin ji ber ku me dî wilo tu wek melel ter çêbûyî min 25 salan navber daye sekinî rabû min got em nakin. Tu ji ber çi sekinî mamoste? Tu ji ber çi sekinî 25 salan? Ê bi Xwedê wilo piçik xîlaf di nav min û xortna çêbû. Pêkenok hebûn li cem min ana bekerak me heye giş pêkenok in. Li dinyayê giş bela bûye. Celîlê Celîl dektorekî marûf nav Kurda de ji Rûsya hat ji bo pêkenokekê. Got ez dixwazim hevdîtina bavê rehet bikim û 40 stranî bisecilînim bi xwe re bibim. Wî çaxî mecal nedan min got ez xwe pê şêkimê. Îca xortikî du xort bûn qîzik Kurd kadro bû got bavê rehet me nîsk diçinîn. Got ana ji bo ku piçkî bêhna pala bê ber wa rehetiya xwe bistînin. Tê pêkenok nabêje. Min got ser çavê min. Ez rabûm min xwe cihaz kir, min dît du xort hatin û piyê min girtin ez birim wiyalî. Wilo bi şiklekî piçîk mir ştexilîn wilo ez aciz kirim. Got tu ştexaliyê bero çeq mero çeq em kurim. Got çi ji min re dibêjî tevalê layê min e la. Eyb e tu vê gotinê ji min re dibêjî ma ez dîn bûm. Min nekir tiştek. Elmuhim me Kîja cê ber cehdê ba, toz ba, gemar ba, min digot ez ê vir biçinim. Bera te'del min bil hevalê min neyên. Carkê jî xortik bavî na ixtiyar e. Em gelekî bi hev re şixulî bûn, em hevalê hevî xortaniyê bûn. Yek ji wan şehîd ketibû û yek jî li eskeriya Sûrî bû, bavê we ixtiyar bû. Got lawikî me heye derbekçî zarokê te dirin daweta bera bi xwe re bibin. Wed'ê min giran û ez bin tenekê çemento dimirim. Min got ji heqê te ye welle. Min got lawo lawikê hevalê min bi xwe re bibin û perena zêde jî bidinê ji bo bavî wehîd e û kufle distî de ye. Rokê dua birin min dî carkê layê min î ew jî sê layê min hunermend in. Goya po Li vê derê ne zarê te? Ana ne li vir in. Di dor Ewropa ne. Di dor Almanya ne û sê Tirkî in. Goya bo yek mir ştexiliyê ez aciz kirime. Min gotî ez ê şêwra te bikim. Çi? Got gotî çima hûn vî lawkî dibin daweta? Goya xî bavê min gotî bavî îxtiyar e û hew kare tenekê çemeto dibişixule û hevalê min û heqê li min heye law vî lawkî bi xwe re bibin. Û dûr gava ji wer lazim bi em wîna nabin yanî. Erê. Got karê komê hebe em wî nabin. Got qey tu bavê xwe dixwazî ez bedelakê bidim we. Layê min ji min got gelkî aciz bûm. Aqilê min î kevn hat min min got wela ez ê dilî bi xurtî bihêlim. Em çû ji birê xwe mezin got mala me malbata me giş nav hevala de bû. Mamoste me behsa em hernê bavê min. Erê îja wa ji min xwest. Erê. Evê got ev klîp ji min çêkirin got em ê rengê folklorê kevn hey bikin û em ê bihêlin got alem heme yanî qîmetê te veger ji berê çêtir. De ka em ê derbas bin. Tê ji me re strana Edlayê bêje. Ser çavê min. Yele. Le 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 le. Lê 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 ey keça Saqîzadê lê. Lê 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 tewlê gidiyê Edlayê lê gidiyê Edlayê ma qîza begê Kurdayê za begê Kurdayê ma serî zê ra hilnayê rî zê ra hilnayê kirin hêsîr û evdal berdan darê dinyayê xwelîn malê dinyayê malê dinyê hindikê qelinê erdê dernayê rabir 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 rabe û ber rabû erdê rabê. Lê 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 mala edlê neqibê La edlê neqibê tew mala tolê neqibê La rindê neqibê eynik danî ser çogê edilan fitla qesebê La fitla qesebê niviştoka wê qetan devê xwe kir xebxebê Derdê edla min giran e da ser derdê kevirê lê derabû rabir rab. Rabir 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 rabe û de rabû edlê rabir. Lê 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 lêk mala edlê li gundiko La edlê li gundiko lêk mala to lê li gundiko La to lê li gundiko lê lê tê bayê hêniko Tê bayê hêniko derdê edla min giran e Da ser derdê lê û kolê bi rabû rabir rab Rabir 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 rabe û bi rabû edlê rabir. Lê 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 ma çiya li çiya nerî Ya li çiya nerî bê wir deng bû ji bo lê firî Deng bû ji bo lê firî ma bû caxê bû bê gurî Caxê bû bê gurî paşakî adil rabû lê serê zalim ma birî Lê zalim ma birî sîng û birê te gewrin min milkanî ji xwe kirî lê de rabû rabir rab. Rabir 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 rabe û de rabû edlê rabir. Lê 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 tewlê gidiyê edlayê lê gidiyê edlayê lê por sorê hênedayê sorê hênedayê êsqî la begê kurdayê la begê kurdayê ma serî jê ra hilnayê. Yê ra hilnayê kirin pepûk û evdal berdan darê dinyayê xwelîl malê dinyayê malê dinyê hindikê û qelinê edlê dernayê rabir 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 rabê be rabû edlê rabê. Wey saet xweş be dengê te li dinyê be. Mamoste ka em ê çîroka Şefîq Bavê Rehet nas bikin. Te ji kîjan gundî ye? Temenê te çi ye? Tu çend salî bû dema te dest bi tembûrê kir? Digotin berê Şefîqê Tembûrvan. Ji çi hatî? Çima wilo digotin destpêkê? Emrê min ez 1948 hatime dinyayê. Li gundê Kêsek çêbû min. Kêsek? Kêsekê mala cema. Li ku derê dikeve navbera? Nahya Amûdê, mentiqa Qamişlo, mihafeza Hesekê. Dikeve ji Tilberek a vir di vir di. Erê. Nêzîkî bîra bazin e. Eh, ji xwe ew jî gundê wan, ew jî gundê wan. Tamam. Îca li wê de emrê min bû heşt sal mala me hat Olçiya. Rehma Xwedê li miriya hema bilê bi Usvê Çelebî eşher tembûrvan li li ser xetê û bin xetê bû. Ev stranê Yusufê folklorî Çelebî xalê te bû ne? Xalê bavê min e. Xalê bavê te, erê. Ev stranê ku li Bakur û Rojava tên gotin tev êwî ne. Îja bi rastî ji ber ku xalê bavê min bû ez jî zarok bûm min hejê kirê min şopayî berneda. Ana hene va strana dibêjin pir dibêjin yanî kîjanê gotibê evaya rîşa wî xweş e û pêşketî ye û çîkê diperpitîne nakemilîne ne durist dibêje min ji ber ku xalê bavê min bû kêfa min jê re hatibû ez ser sekinîm min stranî na min giş hefiz kirin vê taliyê piştî wefata wî di 1962 de wefat kir. Piştî wefata wî û ez jî dilê min bija tembûrê ji xwe li gunda. Em li Orçiya bûn û li Hazdî wî lê dixist. Bavê min got dengê tivinga tê wela xalê Mûsifo dawetê lê dixe zêra em herim wir. Tu çend salî bû wê çaxê? Ez heşt salî bûm. Heşt salî, erê. Min jî min da dû bavê xwe. Bavê min tivinga xwe avêt piyê xwe û eba xwe li xwe kir û meşiya min jî qere qere da dû. Li sînor ez gihamê. Got hat layê min min got e got demeş. Em gihan ser bêndera çi dawet geriyayê û dengî. Te jî xebera nav da. E na min dî bavê min tivinga xwe ji piyê xwe kir pênc pakêt lê xistin ji bo alê dawetê û ji bo xalê xwe. Pênc fîşek berdan dawet sekinand û hat pêşiya bavê min. Bêriya hev jî kiribûn. Hevdû maçî kirin. Got evê te yê xwar zê. Bavê min got e. Bi ser min da qûl hat ez maçî kirim. Tê bîra mû çaxî nîvoreqê kaxetî hebûn. Nîvoreqa kaxetî da moz maçî kirim. Got heş tembûrê dikê? Min got e. Destê xwe li pişta min xist got tê bi tembûrvan bi. Weko şehdak da min yanî. Ez ji bo wilo ana jî min nîvê karê xwe xistî dama zaroka. Elwan qate min tên tembûrê wan a têlê wa diqetin dibê xalo têla min qetiya kela gizî diqirkayî ez têla jêr ji cem xwe direkibînim didimê tembûrê wa xera dibin ez çê dikim. Alîkar bûn re erê. E yanî ji bo ew ew çax tê bîra min. Piştî îca ez piçkî meztir bûm mala me çû Enteriyê. Xîlafat nav melaka û felaha çêbûn. Pezê me jî hebû, Ebû Mehmûd Midîrê Nahya Amûdê fermana pez rakir, pez çû. Melaka û Felaha jî raşt hevdû mala me hat Enteriyê. Xalê Mûsifo jî wî çaxî bi şûeya re bû. Strana Zeîm Silo wî çaxî ji bo Teqsîmê çêkir. Elesas erd biqesima dana Felaha. Û bertî li xwarin mistewa bilind. Jixwe Zeîm Silo tê dibêje vê stranê tê çîroka wê jî ji me re bêj bê Zeîm Silo. Îca çîroka ez va pê têm di wî eyamî de rehmetê xalê Mûsivo raşt tembûra xwe û çû Helebê li mala Zeîm Silo mehkê ma. Îca ew deh sala jî li mala mero baya mero jê az nedibû û tiştî wî xweş bûn û lehnî wî xweş bûn û gotinî wî xweş bûn û lêxistina wî jî ya ecêb bû. Yekî wek mamosta Seîd Yûsif got ya zemanê vî de protîk tune bû ev vê ecêbê ra dike. Got wî şexî protîk heba vî dinya xera kiribaya. Wê biba alimekî mosîqa avaya. Rabû li Enteriyê Dawet dikrê xist, em zarok bûn, em çû pişt dawetê wilo melwat merî, me jî bi destê hev girt yanî me birexistin. Her şev wê îca mala axê Enteriyê, mala Hec Faris wî dibirin odê û li odê şevbêrk pê çêdikirin. Musayekî nê birê Seîd Yûsifî mezin tembûrvanê mentîqê di bi nav û deng ew bû, ewlê me ecêb mayî. Dengbêj dihatin odê distran, digot bera evê bera evê Cibilgiray Merlêx. Şehirî Şehirî ev strana Zeîm Silo piştî ku ev qerara teqsîmê lexw bû soz dabûyê mehkê li mala wî mabû gotibû ez ê para te bi qendir a deh insana artiş te re bidim te. Piştî feşilî bertîlê xera kir rabû avêt ser strana wî Ev stran derxist. Ev strana Zeîm Silo derxist. Dawetê cuha jî bi şikil am wî lê dixistin. Mane lê kirin got cuha diheribîne. Lê xistin carkê dua lê xistin şiva hezaran dixistin devî di. Wî çaxê digot mektebsanî kes newêrî bû ji eşa wir de Radya xwe vekî ya strankê bêjê. Tirs hebû. Tirs hebû erê wî çaxê tirs hebû. Bîdayetê de bû alem di hepsa de di bin xwe derdiketin. Destê wa wilo girê dan, destê wa di wilo girê dan û nigê wa ji hev û şipiya bê rûniştin bê rehetî. Tirs gelekî hebû îca ew ezab xwar wasta ma wasta ji jêr çêbûn fêde nekir. Mala beg tembûrê jêr kirîbûn û ji tirkî jêr hatibû. Dabûnê îca herşev çû mala beg. Wey li wî yê bircwazî îmkaniyatî hebe û sivo bibi şevêrka xwe. Îca li wê dekê disehirîn û vedixwarin û rehmetî ji war lê dixist. Piştî sarawa xelas dibe di hewşkê de li Enteriyê ji war digo mala Ehmedê Xelîlo. Yek li derî dixîne, Çelebî layî mezin radibe, derî vedike, nerig û bavî li ber derî dirêj kirî. Yabo yabo nerig devî na wilo weko verşiyayê. Bes ez dibêjim eva temsîl bû û va vexwarî wilo lê hatiye. Tirs hebû newêrîbû bigota kê wilo lê kiriye yanî. Zanîbû muleheqa wî jî dibe. Rabû birin gund. Muxtarê Yahudiya berî bibin mala bek perçak erd dabûnê cem dikana Ezzet û Sirriya Amûdê. Li wir wek xanîkî hebû tê de bûn. Muxtarê cuha pê hisiya li hentûra xwe siwar bû çû destê xwe kir kêleka xwe ser sekinî got Ûsif ana ne wextê mirina te bû tu zû mir. Tu berî wextê mirina xwe tu mir. Û û giriya çavê xwe paqij kir û vegeriya. Zarê wî jî newêrîbû bi dû va mawadîa kevin aîla wan a xwe diparastin. Erê. Mamoste me me behsa strana Zeîm Silo kir. Te çîroka Ejmer got ka em ê bêjin jî. Yel. Şanê wa bidare zeîm silo Hatin şanê bidare zeîm silo Dervara diya bare bare zeîm silo Vara diya bare bare zeîm silo Cerîda kir alane zeîm silo Mizgîna mil felaha zeîm silo Mizgîna mil cotkariya zeîm silo Wê erdê bikin pare zeîm silo. Çûm Şamê wa bi rêyî zeîm silo Hatim Şamê û bi rêyî zeîm silo Ma girgira teyareyê zeîm silo Girgira teyareyê zeîm silo Ev çi bela xelkê yî zeîm silo Ê ji bo teqsîma erdê yê zeîm silo. Kêfa feqîra te yê zeîm silo, kêfa rêjbera te yê zeîm silo, de di axe ketin hiznê yê zeîm silo. Tilva axe û muxtara zeîm silo, wan berê xwe dan bajara zeîm silo. Berê xwe dan bajara Zeîm Silo Ma çûbûn cem va ticara Zeîm Silo Erdê xwe dan bi îcara Zeîm Silo Û pere anîn milyara Zeîm Silo Pere anîn milyara Zeîm Silo Gelkî didin ber tîlê Zeîm Silo Ji bo bikin men'a teqsîmê Zeîm Silo Pere so ber tîl xuro Zeîm Silo Hey kûçiko kutêl xuro Zeîm Silo Sifir zeîmê wilo zeîm silo. Feqîra hevdu dîne zeîm silo Ez çûm Şamê wa bibîne zeîm silo Rêjbera hevdu dîne zeîm silo Wan jî şêwrik danîne zeîm silo Wan jî şêwrik danîne zeîm silo Tev da go em şûî ne zeîm silo Em ji hizbê Markisî ne zeîm silo Ji hizbê Markisî ne zeîm silo Ma dijminê me kî ne zeîm silo Emêrka û Yahûdî ne zeîm silo. Heçê axe û muxtarin zeîm silo Ew perekê wa pirin zeîm silo Wan ewladê xwe kirîne zeîm silo Feqîra tiştik nîne zeîm silo Tev eskerê cebrîne zeîm silo Hidûdê Felestîne zeîm silo Ser xeta emamîne zeîm silo. Ev qiseta Zeîm Silo bû. Saet xweş be. Mamoste berê tu rehmetiyê Seîdê Gabarî û Hizniyê Şêxî û bi hev re derdiketin daweta. Timî û nêzîkî hev bûn. Ez û ez ew çaxî partî hebû, hizbik hebû. Bû du hizb yemîn û yesar, pişt re bû sê hizb. Ewilî em bi hizb re bûn. Birê min ê mezin ji muesisê hizb bû. Muesisê hizb yek jê Osman Sebrî bû, rehmetiyê Hemîdê Hec Derwêş bû, Tahirê Hec Se'dûn bû. Birê min jî di nav wa de bû, îca her her şev yanî ne her şev her esbû yanî divabû civîn hebû û şexalî hebû neşat xurt bû. Piştî bûn du perçe em bûn bi ê cenahê feqîra re yesar. Erê. Piştî îca yesar û yemîn çêbû Seydayê mezin nemir Seydayê Berzanî tedexul kir. Got divê ev perçebûn çênebe. Bera hizb dîsî yek bi ana qiyada mueqet dihamê mîro û nêgiş li dû şexaleyê meşin heta ku em bihewirînin em yekitîkê çêkin. Em îca bûn ê rêbaza Berzanî qiyadeta dihamê mîro. Piştî wê îca ehzab çêbûn û ev tiştana çêbûn. Îca tu û Seîdê Gebarî wan çawa li hev çî? Îca partiyê ewaya bê çav bû re bin û min daweta yekî li cem walê xist Salihê Seydo hat ê Heydo Salihê Heydo hat destê me jand û silav min kir got wînê ber dîwêr dibînê ber derî min got e got ew Seîd kê gwîr e min got wele navî bîstî li derbekê dixe got ana li derbekê dixe û xwe dielmînî tembûrê Got mixik li serê kutronî ye. Ana ev stranê te gotin heme hefiz kirine. Nebêj lo got welleh. Axir got vazê herim cem. Çû ber derî jêr got got ev kî lê dixe Saleh? Got jêr bê Şefîq bavê Raed got ji ku yî got ji Enteliyê yî. Got ya me Entelî giş fennan in. Îca piştî wê bi salekê hat Qamişlo. Birê min li ser cisir got ha Esta Seîd te xêr e te her ku? Got ehlen Şefîq bavê Raed. Wallah ez ne Şefîq im. Ê wallah dengê Şefîq e. Ya tu birî wî yî û ya tu ew çare nabe. Wallah ez birî yî. Elmuhim mala xwe anî. Cihê bû, zewicî û mala xwe anî Hilêliyê. Hizb got tu wîna riya we yek e, karê we yek e û ew jî dostê me yî û tu jî dostê me yî. Li hev miqate bin, bi îtîbar tu dibînî ew nezera yî tune. Min got ser çavê min. Tim ê min ez hevalê xwe ser xwe dikirim û ez ji hevalê xwe re jî cihaz min ji bo xidmetê. Em du sala man bi hev re. Daweta Evselamê birî wî. Min lê xist. Min stranek ser wî jî çêkiribû ser Seîd Gabarî. A mala Xezûrî jî çêbû. Ez wî bi hev re bûn. Got vay Şefîq hatî vê dekê em herin waad jê bisîn ji bo daweta me lêx. Ji mir got got vê lê nexe. Min got çima got wallah tu lêxe amala xalê te ez lê naxim. Law Seîd tu amala xalê min lêxe ez ê awa lêxim xezûranê te ne. Qey ji wan aciz bû. Wilo qey. Xezûrvanê xwe aciz bû. Rabû got wallah ez lê naxim. Min got ez ji hevalê xwe naxeyîdînim. Em çûn a mala xalê min me lê xist. Ehmedê birî çû rehmetê Ehmed. Ehmed hat got ez bêlim û vê dawetê xelas kin ez layê te bim Seîd. Em jî çûn firavîn bixwin. Dawet jî kon me vegirtibûn, kon ji me re vegirtibûn. Û dawet û tabla cihaz li ser gişt dibûn kon de bûn. Hat raş cihazê me û çû. Zarok hat got wele yekî bi pîkabê hat cihazê we bir. Got wele Xwedê neştê Ehmedê me yî. Û bira ew bû. Piştî heşt rojan cihazîna cawî hat bi xwe re anî ji min re. Du salan wî me bi şirîkayî lê xist. Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê be. Ana aîla wa giş kêfa wa ji min re tê ji bo rehmetiyê Mihemed. Bihata Qamişlo Ehmed Hisên jê digot Ustaz Ehmed li Curnikê bû. Ya yê mêvanî ba û ya mêvanê min bû. Alîna li vê de malê wan a pir bûn. Ne çû cem ti kesî li cem min bû. Rabû vê taliyê min got Mihemed got çi yê? Min got wela ez ê tişkî ji te re bêjim ne ji çav tengîkê ne got ez ji te melel min re çêbûyê. Ez dixwazim heya ez sax bim ez tim piyê me bi hev ve bi. Ser mesleha jî ez derdiketim himal û katib bû. Qisetik min wî rokê çêbû li cihî nîdî jî min got Enter el Mîzer Şêxê Begara bû. Me nexlik bir ber devê dilê wan navê xwe wî Enûd bû. Mamoste berî em derbasî vê çîrokê bibin. Ti ti stranê wilo te û Seîd Gabarî we bi hev re li daweta digot bi hev ya tenê her yek li hal bû. Na na wextê wî lê dixist ez disekinîm. Wextê min lê dixist ew disekinî. Yanî em her du bi şirîkayî bûn. Şevbuhêrkê we bi hev re hebûn? Gelek. Gelek şevê Bîranînê we jî bi hev re hene ji xwe. Melak li cem me hebû bi heft zimana zanîbû. Jê digot Ebdulcelîl şifêrê îsafê bû. Got wela ez ê ez ê hedîk mezin bidim te û hevalê te bavê Re'ed. Min got çi yê? Got ez ê we bielmînim luxetikê xîlalê saeta de. Min got oo navê me derketiye em bûne ebqerî û ayê me ji me tune. Xîlalê saeta de çilo me rê bielmin zimankî. Got bi Xwedê tu pir jîr î û hevalê te jî nebê nabînê bi Xwedê ew jî li te zêde dike. Ê ka çilo tê me bielmînê? Rabû ji me re got wilo nîv saetê ştexilî. Got meselen evaya qedeh e. Tê bê sedeh qeydî. Tê serê ji dêlva qaf ve tê sîn bêje sedeh. Ew bi xwe qedeh e. Sedeh qeydî. E, evaya rîş e. Sîş reydî. Ev çi ziman e, çi ziman e? Zimanê feqayê. Nîv saetê ji me re got û ez û Seîd bev re ştexilîn. Eywa. Em bev re ştexilîn. Ja li civatê kesî yek ştexalî ji me fêm nedikir. Rokê em çûn gundikê li vî alî, me daweta vî alî xelas kir aliyê xerbî, em çûn aliyê em bê aşî te em çûn wî alî. Ê li vê dekê saet 12 û nîv me duh nuh dawet sekinand. Şîv jî dan me û em birên aliyê Helêq. Em çûn Helêq bû saet dor siya. Em çûn ku giş ser dikê rûniştinê û nigê xwe bi dikê berdanê û lik zêketî li bendî me ne. Law me got wellahî rehetî tune bi Quran va li bendî me ne ana bê kalêx. Xwedê wekîl bi ji seyarê Cihaz danî ser dike. Mamoste ka em ê strana ez hatim aliyê vî alî û ez çûm aliyê wî alî. Xurfanî. Xurfanî tê ji me re lêxe û piştre tê çîroka wê jî ji me re bêjî. Lê. Keçik ji mêrga bikanî dê wek meîna bicanî meîna bicanî ez mal xwe ew kevanî hefsalan kir şivanî heftan kir bû gavanî heftan kir bû dikandarî heftan kir bû qeraşî Gulê mala min danî ê nanî nexta jî nabî Şêrînê ê delalê ê nazikê ê cindiyê û nazidaram xurfanî. Çûm alê wiyalê ez hatim alê viyalî hatim alê viyalî wez emir bûm 19 salî ez geriyam yekê cindî ez çûbûm torabanî Xîn derqîkin xirbekî, kalek birêxin herbî, komirçî nê bizgûrî, çûn qurdî sejînê bî, bê diran be lincinatî. Diran be lincinatî, xwe cê dimsê tinatî. Xirbê qeblo birîncî, xurka çet û akincî, bê nangarisên bûblanî, pîva firoşên mehsertî, ya qelyayê silîlî, hema halo ew miqrî. Çûm aliyê wî alê ez hatim aliyê vî alî hatim aliyê Sûrî biz hatim Amûda rengî Ser bi şarin Amûdî meşqê dikin milanî ser bi zêrin kîkanî ser bi zêrin kîkanî egal xwarin gabarî wez hatim aliyê vî alî tim aliyê vî alî ez hatim Cizîra rengî. Hatim Cizîra rengî nanga rîsin Mêrsînî Hewar genîn li Mêrsînî bez hatim aliyê viyalî Çavbelek ên pemikî Hatim aliyê viyalî hatim aliyê viyalî Bêzik dilêrin miqarî bêvil dirêjin embarî Hatim hîmo mesîhî. Ji xeber her kesekî giş sofî girtê wanî tûtin genî niqaşonî Tim aliyê viyalî tûtin genî niqoşanî Li tilêrin niqarî bê li dirêjin embarî Hatim aliyê viyalî qaçaxçînê hilêlî Wez hatim qamiş da rengî. Çîn tazîni Suryanî, sinetkarin Ermenî. Hatim ta racuha bê çar qordî bûn yahûdî Dabû ser zeka zenda bê giş erebê bi sipî Min li eslê wa dipirsî hin ebîd û hin peyî Fêma ji wan cibûrî tiştê mayî şerabî Ew xwediyê efalê genî Şêrînê ê delalê ê nazikê ê cindiyê Nazdarê xurfanî. Çûm aliyê wiyalê ez hatim aliyê wiyalî hatim aliyê wiyalî wez hatim dorqe newatî govend gerînin golî diran koxin aşûrî mehmeqeya enterî xeftan berdayê beravî bexçe çîn enterî masfiroşin xenamî ez çûm şorik û tenûrî xêrbê dêra û xernûfî çûm til şiîrê û tekşûrî Xwediyê gunhê we bi maye xweşik min wir nedî wez hatim aliyê biyalî. Ruhê şefîqo reçabî çûbûm ta ra xwarê wez hatim ta ra banî bê meş werdekêk min wir dî xwediya me şaqit dikî xwediya me şaqit dikî qunderê wê mûşanî qunderê wê mûşanî wez hatim aliyê biyalî. Bejn û bala bûkanî Bejnê xeftankî gulî bê tev gulik û tev rêşî, qirgazik etarî, ferîb şe'ra mûsilî û gulkê şe'rê yek weqî. Pozê wê na çilagî, xizê ma wê rizwanî, ma pozê wê na çilagî, diranê wê birincî, gava çaval min dinerî, agir bi nava min danî. Ser dîn û îmanê dik ez ma xwe ew kevanî, Mi gelkî ji xwe re lê pirsî, navê keşkê negotin, Got dosta lawkê xerbî, ma Rebbî xwe do tu zanî. Wey saet xweş be. Di vê xurfaniyê de behsa hemû eşîra kirine. Erê. Pesnê hemû eşîra dane. Erê pesnê wan û her keskî û emalê wan û her keskî karê wan î yanî daîmî her keskî exlaqê wan î gotim wadih e meselen ê mêraniyê û ê qenciyê û ê yanî wek me ana çiloyê adatê xwe em hevdû nas dikin ew jî dera geriyayê û her kesî Mamoste xurfanî dengbêjî ji çi hatiye ev peyv xurfanî? Xurfanî ji kêfê hatiye. Evaya dibêje emrê min bû 19 sal. Ez bi emr bûm 19 salî. Îca wê çavî vebû û ji xwe re dinyê bigere, ji xwe re kê bîne. A wê kê bîne îca dikeve nav gunda de. Dibê diran belin cinatî, diranê wan fahşin ziwanaynî biyanî. Tena qapût meskenî. Meskenî jî ji wan neda çeka hemar xwe kin, qapût tenê li xwe dikirin, tena qapût meskenî. Halet birêxin herbî. Haletê xwe difirotin. Îca cê got terikî te dî halet kevn bû rêx tê dan ji bo nexuya bin û kevn çî bûyî. Halet birêxin herbî û komirçînî bizgûrî ewa jî komir difirotin. Û nav milet geriyane li welat. Her kes kî û tiştî wî gotî ev qîma xwe bi va heman aniyê. Îca rehmetiyê xalê min digot ez hatim talata rengî. Meşwerdekek min li wir dî. Bi eyûn û bi derzî û bejn û bala bûkanî û bejnê xeftankî gulî û tev gulik û tev reşî, qirrik gazik etarî, serî şara mûsilî û gulkê. Çiqasî pesnê wê dayê. E, e, her gulikê yekweqî, bi guharê henderî, pozê wêna çilagî û xizê mayê ridwanî, pozê çilakê xizê mayê ridwanî lêvê şekirkirî, diranê birincî, Di vê wextê bi çavan nerî agir bi nava min danî. Çavê xwe berda wê yanî ji xwe re wê bixwaze. Dibê gelkî ji xwe re lê pirsî îca dibê bêbavê bi esil talatî û navê keçikê nabêjê ji bo şiûrê wê na neşkê. Te dî berê wilo bû. Ede bi Kurda heye. Mamoste ez ê pirsekê ji te bikim. Jin ji bo te çi ne? Jin jin ji bo te çi ji bo Şefîq Bavê Re'ed? Welleh jin tişkî Yanî heyata insênê bê jin îdare nabe. Çend jinê te hen? Ne he. Çend jinê te hen? Xwedê jina min yek bû, min î sal yek anî. Ev salekî hîn çê nebûyê. Min ji xwe yek de anî ev ev dor 12 salê wê li Tirkiyê û ez tenê li vir bûm û li vir jî qayîş mir dikişand. Zarokê min bi dielimandin. Ez ecnebî bûm ew miwatin bû dawa xanî kir ku xelk û bavê û xelkê ser xanî pev ke vila û nê û xelkê ev dû bikujin. Ez cawim ma zê mêra bikim. Bera xanî ser navê min çêke. Te dî aliyê aşîta dibê xerbî li ber pîreka qels in. Xwedê aşîtî wilon xerbî ne wilon. Ji rabû min xanî qulpan ser navê û keçika min xwedê xwestin xanî qulpan ser navê ne me îtîraf min kir. 16 sala ez wilo mam. Erê. Û rabû ja dibin rê li Tirkî yek ji xwe dîtibû qîza mala apê min e. Û li cem birazî kêm bû, ew biraziyê min li hev nekirin. Ew ê jî wê merama xwe bi cî bîn û wê hevala ji xwe re çêke. Got ez em ê dev ji heyata xwe giştî berdin em ê herin Ewropa. Ka nifûsa te? Dixwest got wê jî bi xwe re bibû herin Ewropa. Du layê min li Ewropa ne yanî biçûana wir. Rabû layê birê min li wir bû, zavê min bû. Got jina pê te gelekî tadela pê min kir. Heya vir û bes, ez qebûl nakim. Tu nefikirî derkev ji derve? Fikra Ewropa neket bala te, ji rokê ji roja gitî derkeve a. Na. Ana jî Ewropa min dixwaz narim. Dewam kirim. Tu ji Hilêliyê hez dikî, ji xwe ev li Hilêliyê yî ana. Warê me yê û destê min jê nabe. Erê. Yanî Qamişlo û Hilêliyê li cem min ji Ewropa bi gelkî xweştir in. Ez çûm Tirkiyê heft meha mam. Hema her roj min digot ez ê çû herim vegerim cihê xwe û talî ez hatim. Ez hatim û muqabele mir çêbûn rengîn şero û sefqan du roja bi min man. Teswîra şixulê min Stenbûla çêdikim û ez birim ser xênî muqabele mir kirin û cihê şixulê min û li hewşê min ji war stran gotin li hundir Edda min û tembûrê min sewirandin, min li wê de jî hinkî stira. Got sibê îca me bên te bibin ser mezelê Hilêliyê. Min got tifinga berdin me bine li kamêre me re wê me bikujin. Got min xwe pêş wan nakim. Me xwe berda vî alî car. Ew kevirê goştirba derdikeve gundir randibûn mezin bûn. Ew ser kevirkî rûnişt, ez ser kevirkî rûniştim û ê kamêra jî kamêra xwe danî wê de muqabele min kirin. Dawa strana Edlayê li min kir min got, got mewalkî jî min got ê nav mezel giş hatin cem me. Got apê Şefîq tê ana ji min bêje te ji vê tembûrvaniya xwe 45 sala zêdî min dor 50 salî lê xist yanî 45 sal dawet mistemir her dawetkê jî a hindik sê ro. Li nêv tenê mehkê û şeş roja nehatim malê. Me yek xelas kir ê di bi qirka min digirtin. Îja gote çi ji xwe re girêdayî ji vê vî karê xwe? Ji xwe ev pirsa min jî bû. Piştî 40 salî tu distirê û li tembûrê dide. Te çi resîdê ji xwe re çêkir? Wela min got bi tiştî girêdayî ez nikarim ji her kesî re bêjim ji ber ku li ber dilê min şêrîn e. Got yanî te bînayetên çêkirine, te çend hewş xwe re kirîne? Min got na. Got jûlo çêtir e? Min got e. Got min taksiyê modêlê nehên, min got jûlo jî buhatir e. Got de ka ji min re bêj xalo çi ye? Min got wela hejêkirina miletê min ji min re ji malê dinyayê gişî çêtir e. Ez hîn ser derba berê xwe dibînim. Ez bi rê dimeşim seyare li ber min disekine ez nizanim kî ye û ez nizanim seyara wî çi modêl e. Wer mamosta cihê tu dixwazî te bigihînimê. Ya bû riya min dûr e bi Xwedê te re dêrê zê te bibim. Nav û deng hêjayî her tiştî. Îja got yek got kurd dibêjin zilam henî yek bi sedî û sed bi yekî yek jê apê me Şefîq e. Îja got terka warê xwe nekirî bine wa dire serê tel'a cem cihê xaniyê ê Harsê mezel û li Hilîkê dinere û li Qamişla Evînê dinere. Hevalî giş çola ketin bi terqiyan û îl destî ji warî na nabe. Îja Rengîn Şero piştî got îzaa bû min jî lê guhdarî kir. Min got welleh Rengînê law Xwedê te bistirîne, Xwedê emrê te dirêj bike. Te şerefek mezin ji min re çêkir welleh. Îja bi Xwedê ev e mesela. Mamoste me pirsa xwe kiribû me gotê bistirê dûra tê ji me re behs bike. Ez çûm aliyê wî alî û ez hatim aliyê vî alî. Ji me re behs bike aliyê wî alî çi ye, aliyê vî alî çawa ye? Yanî digere. Mesela ez ez Qamişlo na ne yeqînim ke çika ku ez dixwazim hebe. Ez herim mesela Amûdê. Erê. Wala li Amûdê jî min min tişt fêm nekir. Ez herim aliyê vî aliyê, ez herim Hesekê. Yanî geriyayê li menatiqa li beleda li nav eşîrê gişî geriyayê nav Golya, nav Omeriya, nav Cinatiya, nav Temikiya, nav geriyayê ji bo xatirê yekê ji xwe re bibîne. Çûm aliyê vî alî ev e meselen. Ha ez hatim aliyê Sûrî, ez hatim Amûda Rengî. Mêrsînî dibê war genînî Mêrsînî. Meselen Temikî dibê çavbelekin Temikî. Kîka serbizêrin Kîkanî. Egal xwarin gabarî mesela. Ew safê insana di heta ku biecibîne li va ciya gişa yekê biecibîne talî li talatê omîdayî bijîtê ji xwe re yekê dibîne û Mamoste em îro gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. Lê dema me bi dawî bû. Em spasiya te dikin, em spasiya hatina te dikin, em spasiya tembûra te dikin û dengê te yê xweş. Ez jî spasiya we dikim û her hebin û her bijîn û berê jî min got min got silava Xezala Werdî qitka ser delava qîza xweş dê û bava Rebbî mala te ava Xwedê te bistirîn ji nezara çava. Em gihaştin dawiya hevpeyvîna xwe. Spas ji bo guhdaran.